هەردەمی کریار و بنپێکردنên PKK Rojavaya Kurdistanê û destwerdana dike ku zirar gihandiye gelê Kurd û doza Kurdî û mafê netewiyê gelê Kurd û felsefeyeke nû ji xwe re drûst kiriye ku bi biratiya gelan û Umaya Demokrat bang dike hevdemî ku beşî herî mezin ji Kurdan Rojavaya Kurdistanê qebûl nake û li dijî mafê netewî û dewleta Kurdî û alaya Kurdistanê û pêşmerge û bi taybet pêşmergeyên leşkerê roj kar dike. Herdem wan armanc dike. Beşekî mezin jî çalakvanan di torên civakî de bi taybet li ser Facebookê kiryarên kirêt ji revandina zarokan leşkerkirina wan û terorkirin û revandina mamoste, çalakvan, siyasetmedar û serkirdeyên Kurd û tirsandina gelê Kurd eşkere dikin. Lê ji ber pêkanîna plan û armancên xwe û veşartina van xalên reş, armanca çalakvan û siyasetmedaran têkirin. Bi taybet, diriya kadir û kirêkarên xwe ve giliyan bi hincetên bêserûber li dijî rûpelên çalakvanan li barê veberiya Facebookê dikin. Bawayekî pir zêde û gelek pereyan didin da ku nivîs û wêne û videoyên binpêkirinên PKK û ciwanên şoreşgeriyên bi ser ve serbarî binpêkirinên PD ji Facebookê werin qedexekirin û bi yek carî werin rakirin. Herwiha çalakvanên Kurd ji aliyê kadirên PKK ve herdem têne armanc kirin û gefa kuştinê jî li gelek çalakvanan hatiye xwarin. Di van çend mehên dawiyê de jî PKK êrişî çend çalakvanan kiriye û li wan xistiya bi armanca ku devê wan bigire û rastiya binpêkirinên xwe veşêre û bide xuyanî ku bi tenê PKK û felsefeya wê heye û tu alî û nerînên din ji bilî xwe qebûl nake. Êrişên kadir û çekdar û alîgirên PKK di demekî de tên ku ev e çend salin PKK li ser asa cîhanî wekû rêxistineke terorîst hatiye pesandan. Di pêşî de Yekîtiya Ewropayê û Amerîka PKK yê xistiye di lîsteya terorê de. Di vê derbarê de herdem û demekê balyozxaneya wilayetên yekgirtî yên Amerîka jî li Tirkiye belav dike ku ew ê xelateke mezin ji pereyan dide her kesê ku zaniyariyên hûr li ser cihê her sê serkirdeyên PKK Cemîl Bayık, Murat Qaraylan, Dowran Qalqan dide ku ev daxwaz diriya bernameya xelatên ji bo dadweriyê yê Amerîkî hatiye. Amerîka 5 milyon dolar ji bo Murat Qaraylan, 4 ji bo Cemîl Bayık û 3 jî ji bo Qalqan terxan kirine. Arman ji wê yekê li gor bernameya xelatên dadweriyê ya taybet bijnavbirina terorê ku Serwezareta Derveya Amerîka ve li gor zagona sala 1984 e her sê serkirdeyên PKK desteser bike û radestî Tirkiye bike. Girêdayî heman mijarê çalakvan Hoşeng Osê li ser Twitter'a xwe nivîsandiye. Alîgirên PKK xweş dizanin ku partiya wan wekû rêxistinên Daeş û Qaîde lîsteya terorê de ye û nikarin li ser malperên civakî piştevaniya PKK bikin. Lê belavokên li dijî PKK bi taybet eger bi wê nebin li dijî nivîsandin û wêneyan dixebitin. Giliyan awayekî berfireh û birêkxisinkirî bi pareyekî zêde dikin. Da ku Facebook wan rastiyan bi yek carî rakew nehêle. Di encamê de xapandina gelê Kurd û sifkatî bi hişê wan veşartina rastiyan berdewam be. Serbarî ku êriş û gefên bikuştinê bûne diyar de li ba PKK û alîgerên wê.